Belê careke din silav wekî ku me gotî pas saet 10 wê mêvanê me Doktor Mihemed Elî Ebdê be ber pisporê nexweşiyên dil her wiha Serokê beşê Qestera li nexweşxaneya Dil û Çavê li Qamişlo anku navenda Dil û a nûjen jî ji xwe navenda wî ye. Rêz û silavê xwe pêşkêşî te dikim doktor. Tu her hebî. Bo hemû karmendê Nebûya FM spas. Xêr hatî doktor. Zor spas saet xweş. Belê tu destpêkê doktor ji me re behsa hizrê avakirina navenda we bo çi we vekir ev navend? Bêguman her navendeke tenduristî werê ew werê avakirin, ew werê duristkirin, ew sazkirin guma pêwîstîk heye. Pêwîstîk pê heye. Pêwîstîk pê, pêwîstiyê nexweşiyê me pê hene. Û wek hûn tev jî dizanin di vê krîza Sûrî de ya heşt sala wa dikeve salan niha de dom kiriye. Yanî dorpêçkirinek li herêma me çêbû. Kêm û kasiyên tenduristiyê ê textoriyê li vir zêde bûn. Ew derfetên ku nexweşên meselen li bajarê mezin bo nimûne distandin li vir neman. Me jî xwest em barê xelkê xwe û nexweşê xwe sivik bikin û ew tiştê pêwîst ku em karibin pê nexweşiyê we nas bikin. Û pişt re alîkariyên dermankirinê ji wan re pêşkêş bikin. Me dît ino ev gav girîng e û pêwîst e û pir tişta li ser xelkê me yanî diwefirêne. Çûnê derve, çûnê riyê dûr, bajarê mezin dûr, Başûrê Kurdistanê ev ne ji bo tiştine carna besît diçûne wê riyê ji ber ku tune bûn. Bi rastî me jî biryar sta yanî wek doktora ne ez tenê me du doktor dî jî hene me re Doktor Abdallah û Doktor Ramadan me got em navendekê çê bikin ji bo xatirê nexweş were yanî mafê xwe hemekî bibe yanî em ji îyadekê nekin berê nexweş dihatin cem me me ji îyadekê dibirin îyadekê bê bi rastî ew jî bi sedemê got tiştê aparatê pêwîst cem me tune bû li cem di hevalê me hebûn me dibire cem wana nexweş winda dibû. Me biryar sta me ku em navendekê çê bikin, tiştê pêwîst lazim em karin jê re bikin. Yanî wek gava pêşî wext em nexweşiya wan nas bikin û eger tiştên ji wan re dûv re xuya kirin, derketin bi wana re em karin li nexweşxana wan çareser bikin. Me biryar sta ev navendorê vekirin bi rastî wê valahîkê dagirê û wê pirsgirêkên gelek kesan çareser bike û ji aliyê ji aliyê ilmî ve bêguman ji aliyê diravî ve û madî ve jî dîsa jî em bêjin navenda me vekiriye ji bo pêşkêşkirina alîkariyê û ne mumkin e kesek were navenda me ji bo xatirê para hebin tune bin were vegerandin evna jî wek siyaseta navendê jî me baş daniye û em her sê diktor jî ser vê yanî li hev kirine. Xebat xweş. Doktor eger hûn karibin nêzî mayk bibin ji bona deng vê pirsê bikin cihê bibêjin cihê navenda we li ku derê be? Cihê navenda min li Qamişlo ye li ew avahîk ya tişê ya bijîşkî ew tenduristî hatiye avakirin Mucemeh Tişê Tibî me qebû biriye cihekî baş mezin e baş e me baş çêkiriye xweşik e bedew e qeşeng e. Û me tê de îyada me jî tê de ye û ew navenda me jî tê de ye. Bi rastî em li wir tê de xebatê dikin û li wir jî pêşwaziya nexweşiyê xwe dikin. Belê ji xwe di dîmenan de jî diyar e wiha ji aliyê em behsa tiştên ciyawaztir bikin yanî xizmetên ku di hundirê navendê de têne pêşkêşkirin bo nexweşan. Aliyatê hundirîn yanî ecîzê gi di hundir de çi ne, her yek û sparteka wê çi ye, wezîfeya wê çi ye, tu ji me re behs bike. Ana di navend du beş in. Beşek îyada min e ew cihazê textîtê lê heye û ez nexweş muayene dikim û beşê du navend e ewna jî aparatê stres test em dibêjin îxtîbar cuhud bi terîqa weke biriya Bruce method, Bruce modified heye û holter heye, holterê ê ku tansiyonê kontrol dike ew em dine nexweş dibê malê bi xwe re. Holterê ECG ê ku textîta dil kontrol dike 24 saetan ew jî em nexweş vedikin dişê malê yan wê kevê nexweşxanê de û êko heye êko kardiyografê em dibêjin yanî ew ji bo zaroka û ji bo boriyê xwînê ê jor û jêr yanî nexweşiyê meselen celta nexweşiyê ne dil jî bin ew jî em ew jî me aniye û îko dil ê nexweşiyên mezin yanî ew jî li wir yanî giringiyeke pir pir pêwîst heye bi vî cihazî bi rastî pir pirsgirêka em dirêya îko re çareser dikin. û pirsgirêkna baş diriya stress test de û ew êdî jî Holter BP, Holter ECG em bêjin. Ewna jî yanî nexweş dikevê vir de bêguman wê berî heme tiştî diagnoz yanî teşxîs tê danasîn û ji bo wêna jî yanî çareserkirina pirsgirêka wî ya bi dermankirinê bê ya bi tiştina dî wê ên çareserkirin. Nexweş derdikevê yanî di destê wî de nexweşiya xwe nas dike heta ji me tê bêguman ne ne sedî sed yanî tu zanî textorî tişkî mutlaq tune textoriyê de yanî tu yê heme cuhdê xwe bikê tiştek lazim bê tu jî nexweş re bikê wekî dî bi ca wextê ev aparatê ku li ber destê me hebin teşxîskirina yanî danasîna nexweşiyê siviktir dibê hesanîtir dibê. Belê. Em bêjin dema ragihandina vekirina wê wê kengî be ji bo hemî guhdarên ku li me Xwedî em nehê me wilo wilo me me ne me çî nekiriye me nedaye yanî hê dem xuya nake yanî ya bîstê mehê ya yekê mehê wê em ê yanî va di va her heftiya de wê ê xuya kirin em ê em ê vebikin û em ê weke dibêjê li gelê xwe pîroz bikin vekirina navendên halo yanî ku karibin xizmetguzariyeke baş pêşkêş bikin ji wan re. Em bêjin ev ecîzê li bal we bêjin tiştên li we we di navenda xwe de bibêjin we aniyên gelo alîkar ji bo teşxîsek baş. Yanî ev in yanî ev nexweşiyê dil ev tiştê ku pê tên teşxîskirin ev in textîta dil e, îkoya dil e, stres test e, holter e ev tên teşxîskirin. Tiştê ji dervî vana hebe ew li nexweşxaneyê ne ne li îyada ne. Yanî mesela nexweş Me jêr tesbît kir neqs tervî pêre ye. Yanî îskemya, xwîn kêm diçe, damarî teng bûne, ew na li cem me tê teşxîskirin û îlaca wî na wê vêca çê meşfe ya wê qestere çê bike ya wê emeliyê çê bike. Baş. Tedbîr yan jî egzamên ku hûn çêdikin ezmûnê yê fehskirdin di hundirê navendê de di dema pêşerojê de di siberojê de. Ji aliyê diravî ve wê bête qebûlkirin yanî meqbûl e, wê bê erêkirin ji aliyê xelkê ve. Nirxê wê çiqas e li gor her cîhazekî, li gor her nexweşiyekî? Ana Yekîtiya Yekîtiya Bijîşkên Qamişlo û Yekîtiya Bijîşkên Cezîrê ana do projeyê tenduristî li Encûmena Zakonsaz hat erêkirin. Belkî hûn dizanin do hat erêkirin û ewna jî ana li gor wêna wê vêja zakonê xwe çêbike. Û hemû tiştê dixebin jî. Nirxên textoriyê, nirxên alavên got bi kar tînê, çi enstrûmentên got çê dike, niştergîriya emeliyatê got li nexweşxana çê dike, ewna hemû yê sînorkirin û em yanî neçar in li gor wana bimeşînin. Zêde tu nikarî ji nexweşa bistênî. Em jî ana di vê weke vê qonaxa danûstandinê û erêkirinê de ne bi rastî. Û dîsa jî em bêjin yanî kesê yanî ev nabê pirsgirêk ji bo me bi rastî. Yanî nexweşek were cem me yanî li gor rewşa wî diravî yanî ne mumkin e vegerê yanî dîsa jî yanî û nexweşê rewşa wî baş bê halî wî baş bê. Ji ber ku ev jî bi rastî yanî me perena baş dane me çik dane ew jî yanî nexweşxane û navendê halo divê yanî ne xasir bin yanî. Divê qizincek hebe jî bes qizinceke maqûl û mentiqî e li gor. Nexasim ev proja we taybet e yanî bi we her sî doktoran. Bi her sê doktora taybet e û em vekiriye ji doktorê doktorê me dî jî hene ku karibin ji wan jî navend ji wan nare jî ê ku werê nexweşiyê xwe çêbike wê bi nexweşiyê xwe bênin. Doktorê me dî jî ê ku ne me me em her sê em pê re bûne. Bes navend vekiriye, çi diktorê dixwaze werê nexweşiyê xwe îko jêr çêbike bila werê. Ê ku stres çêbike ew na vekiriye ji hemû diktorê me yê dil re û me roja ewil dijwar gotiye û em ê di vekirinê dijwar re bêjin. Yanî îmkan heye mirov ji navendekê bike komel bike mecmeekî hemû doktor werin û bi rengekî pispor hemû doktor tê de amade bin. Nexweş jî bêne wê komelê û xwe bidin tedawîkirin. Tiştekî wiha hûn karin bikin Tedawîkirin ceme tune ye. Tedawîkirin ceme nîne, ceme danasîn e. Teşxîs e ceme. Yanî ne meşfa ye, ne nexweşxane ye. Yanî bibe wekî mucema. Muce evna jî di pêşeroj de dikarê ev projeye were pêşkêşkirin. Bes ana ji bo xatirê danasîna nexweşiyan em. Tiştek nexweşî hebe tedawî nayê kirin, diçe nexweşxaneyê tedawî dibe. Belê min nerîna wan bibêjin girîngiya mîna van navendan her wiha cudabûna navenda we li ser navendên din çi ne? Wele cudabûna navenda me em bêjin me cihekî baş xweşik çêkiriye, paqij e. Yanî nexweşiyê me tên bi rastî vehesîne, ji aliyê derûnî ve vehesîne û em dixwazin yanî vê vê seviyê ew vê astê biparêzin ya navendê. Û li gor wêna jî em karibin pêşkêş yanî xizmetguzariyê tenduristî ilmî pêşkêş bikin nexweşa re. Nexweş divê bîr û baweriya wî bi te were. Baweriya wî nebê ev pirsgirêk e bi rastî. Em bêjin yanî ne diktorek em 34 diktor in jî û pirs û eger pêwîstî hebê em diktorna dixwazin em divê em nexweş ji cem me derkevê baweriya xwe bi va aparata bêne. Aparat jî wextê diktorekî xibra wî tune bê, çikiya wî tune bê yanî nexweşiyê nas nake divê tu nas Kê duriya aparata. Belê. Em careke din di bîra guhdaran bibînim. Ji xwe mêvanê me yê stûdyoyê Doktor Mihemed Elî Ebdê pisporê nexweşiyên dil û qestera. Kesên ku bixwazin pirsên wan hebin hûn dikarin tevlî me bin. 429 101 numara me yê WhatsAppê hûn dikarin nameyan rê bikin 09382808 814 her wiha diriya weşana zindî hûn dikarin pirsên xwe rê bikin. Vê pirsê jî dixwazim bikim Doktor Gelo ecîzenên kêm bibêjin li ba we peyda dibin yan çawa? Ê ana holter tune ye. Ev na cara pêşî ye li herêma Cezîrê û li bakurê Sûriye û ev me aniye du holter me anîne ew na jî baş in. Nexweş in carna tên cem me tên cem diktora normal dibin. Diçine malê pirsgirê baş çêdibin. Heye ev weke tenazurek heye sindromek heye. Ew bi eks carna li malê normal in tên cem diktora bilind dibin. Wextê dik hinek hene beşek ji nexweş a heye diktora dibînin ew berdilka spî dibînin dibêjin tenazur rob el abyad cem wa heye dixda wa bilind dibê dilê wa lê dixê dursa ana mesela pir mer çê bû bo nimûne ez dibêjim ana nexweşin derbas qestera dikin nebda wî dibê 120 ditirsê piştî 5 deqa normal dibê ev ev aparatî me anîne em dine nexweşa malê em buha vedikin û dişêne mal bi kûn ew ew stresa Ew tirsa ji diktor tune li malê fe normal dinivîsîne tisê tomar dike. Heme tiştî tomar dike. Tansiyon bilind bû, daket, ECG hat guhertin, nexweş bilez dilê wî lê xist, teserruek pêr çêbû. Heme tiştê nivîsandin. Nexweş tê cem me, em wa data tev heme zanyariyên ku hatiye tomarkirin em jê distênin di riya komputer re, em bêjin filan kêlî, filan saet, filan katjimêr Bi te re ev newbe çêbûye. Li gor wê ne jî em dermana hildibijêrin ji nexweşa re. Belê. Gelo hûn dibînin tiştên ji we kêm hene hûn ê di pê siberojê de em bêjin di pêşerojê de hûn ê bînin? Ana tiştî ji bo ji bo li îyadê ev na em dibêjin bes in yanî bes in. A tiştên kêm hene erê em ê li nexweşxanê wana em dixwazin ana çê bikin. Bo nimûne nexweşxana me ya navend nexweşxana Dilûçav em dixwazin ana wilo fereh bikin û beşne gotê de tune ne ana saz bikin. Beşê em îko dirya merî re heye mesela ji bo nexweşa re ji bo nexweşê ku zarok in tiştine wîladî bar hene teşewuhat ne qelbî wîladî mesela qul hene di navbera we de rubaî falo bêjin çar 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 teşewuha hene. Ew na jî îko ebril merî heye. Diriya çikê wek çawa tenzîra mehdê çê dikin ew nefsa îkoyê dil e em dikin digihê nevê dê û sûret pir xweş xuya dike. Ew na li ser wî na dikarê nexweş bişêne jî re ji ber ku ev ev heye. Û tiştine dî jî hene bi rastî ew na jî yanî derfetê me em nedin derfet divê dewlet bin rêveberî bê cihazên pir bihane baş in. Ew na jî wê bi niştergîriya dil ve Wê yên girêdan eger em me dest pê kir me çê kir ew na wê bêhtir xizmet xizmetê jê re bikin ji ji reha qelb re bikin. Em bi hêvî ne yanî em gava pêşiya dibêjin me rast avêtiye weke dibêjin xitwet elf mître tebda mesîret elf mître bidî xuta yanî riya rast ji gava pêşî tê xuyakirin em jî hewldanê xwe dikin ku em karibin çi tiştê pêdawîstiyên Nexweşiyê dil pê hene di aliyê danasînê de, pêşkêşkirina dermankirinê de em karibin ji gelê xwe re, ji xelkê xwe re li vê dê ew bînin wê baştir bê ji heme aliya ve bi rastî û em jî Yanî mijara mijara ku herî bala xelkê dikişîne her wiha rexne li li dentala tên kirin her wiha li li îyadeyan tên kirin, li textoran tên kirin bi awayekî pir pir ji aliyê hemwelatiyan ve gelekî si'r nayê qebûlkirin. Sera îyadeyan ku textor ji nexweşan werdigirin. Ji bo vê mijarê hûn çi dibêjin? Careke din dubare. Bêguman ana yanî ev berî sê çar roja li ser Facebook û înternetê jî ev mijara hat gotûbêjkirin û pir weke dibêjê bersiv û û nerînên cuda û cawaz hatin çêkirin, pir ecizbûnek çêbû di navbera kesên ku dinivîsên û doktora de. Yanî em di qonaxeke nearam de ne û em di dorpêçkirineke yanî heft heşt sale de ne û rewşa diravî ya hemî kesê ne baş e. Yanî ya kesê ku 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 şînkayiya difiroşê, kesê ku pa yanî pa paqijiyê dikê û diktora jî yanî rewş ne baş e. Perê Sûrî bêqîmet bûne bê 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 yanî tu dibînê berî çend rokî dolar bû 700. Erê yanî diktor jî divê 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 çîrokê de ew na jî ew na jî fatorê dide ne tenê miletê xelkê însanê me adî fatorê dide. Yanî carna em xwe muqarina xwe bi tişna dikin teban ne baş e yanî diktor muqarina xwe bi tişna bike bes diktor jî însan e. Diktor jî ser xwe teebiye westiyaye 20 sala xwendiye pere ser xwe serf kirine yanî dinyayê tevî Diktor heqekî wî heye. Heqek heye û wacibekî wî heye. Ana ne zenbê diktora ye ku milet feqîr e. Ma zenbê diktora ye ku perê Sûrî daketin û dolar bilind bû. Ew jî însan e, ew jî navenda me vekiriye mesela me komek pere ser danîne. Yanî ev meselê tenduristiyê û îlackirinê û dermankirinê ev di di yanî di welatê pêşketî de hatiye çareserkirin diriya temînê re. Şerîkarî temînî dewlet baş barê barê xelkê xwe sivik dike, alîkariya wa dike û diktor li derve ratibî wî heye yanî mûçeyê digirê ne ji nexweşa digirê mûçeyê digirê. Ana ev nexweşxaneya me dil û çav ev mesele çareser kir. Ana ême têkiliyê me pera tune na. Tu eleqatê me em bazara bi nexweşa nake. Nexweş zanê ev nexweşxana rêveberiya xwe ser e, tê perê xwe dê û diçê. Diktor şixulê xwe dike em em karê xwe dikin eleqatê me ji pera tune ye. Ana belkî ye, belkî beşek ji xelkê me rast dibe. Miletê me feqîr e, rast e. Divê me alîkariyê bikin. Ana wextê bi vî rengî pirs werê pêşkêşkirin ji bo diktora re, em pê re ne. Bes rabê yek rabê bêje bê diktor wela pera bêhtir distên, em nastên pera. Ez ê ez ê bo nimûne yani em naxwazin muqarene bikin bes yani nimûneke. Yani berê me muayenan berî deh sala 700 wereqe bûn. 16 dolar bûn. Ana ez kêmî 6 dolara dibim. Yani dibê çima yani ev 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 rewşa me diravî rewşa me siyasî rewşa me krîza gom tê de na halo yani ser me fert kiriye em 3000 dibin ana textîtê û çi kem 3000 nexweşa dibin kêmî 6 dolar em dibin fenezen ne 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 gunehê me ye ku ev rewş hatiye tişkî dî heye doktor ana projekî me heye em dixwazin û sindoqî çê bikin alîkarê feqîra bikin hem em di karê xwe de alîkara bikin hem jî wextê kesin bi hacetî Tiştna emeliyatna mezin bûn, biha bûn, em karibin beşekî ji barê wana sivik bikin, alîkarî, cizek ji alîkariyê bidine wana. Ev na jî heye di projeyê me de. Bêguman diktor jî wek xelkê me, diktorê me em ne heme baş in. Belkî yek ji wana em ne baş in, kêmasiyê me hene, em jî însan in, em dikevine xeletiya de, dikevine şaşîtiya de. Nexweş serê me têşên. Nexweşek wê roja ha hicûmê me kiriye ê me namek ji min şiyandiye êrîşî me kiriye xeber ji min gotine nexweş ha yani me tiştek heqê wa de me me şaş negotiye diya wê miriye diya wê te'ban e emrê wê 80 sal e ez di emeliyatê de me diktor bila heqê nê diya min li me şifa enza ku dê min got ez nikarim werim ez di emeliyatê de me li nexweşxane de heta werim ez tişkî nikarim bikim elmuhim Di encamê de ez vegeriya malê min vekirin guwayî xeber ji min gotine. Keça nexweş. Yani ême jî pirsgirêkê me hene. Alem jî di cizekî de belkî feqîr e gaznê xwe dike. Bes gaznê me jî ser alemê hene. Em şev û ro dişxulin. Ana nexweşxana dil û çav em saet sê çar sibîh tên. Em bi nexweşê re teamul dikin em dil re. Nexweşê me em em qesre çê dikin piştî pênc deqa dilê wî disekine em disedimênin. Em di saeta sehre pê bidimênin. Yani stresek mezin li ser me heye. Divê alem vê jî zanibê. Xedematê ku em ji pêşkêş dikin ne li gor perê ku em dibin. Ber alem vê beşê baş zanê. Bes rewşa alemê feqîr e, milet hejar e, ew alîkariyê pêwîst e em bikin rast e. Bi te re diktor divê em projekî çê bikin, em pêşkêşkirina însanê feqîr bikin weke heme beşê civakê. Tucar bin, za çi bin vir de wir de ev na tişkî pir giring e û pêwîst e û ji me tê xwestin bi rastî û. Û em amade ne ji bo vê. Belê doktor pirsek dijî di navê de. Halatê ku hûn nikarîbûn hûn çareser bikin yanî di warê xwe de yan jî di warê hin kesên din de weşandine derve yan jî şandine Kurdistanê. Ana bêguman yanî hemû tiştî em çareser nakin. Ana nexweşê cîraha ê ku emeliya dil jî re dibe em nima li vir tune em nikarin destê xwe bidin em dişêne Şam dişêne Başûrê Kurdistanê. Nexweş nexweş nedî jî hene ew jî yanî xibre jêr divê ew jî teklîfe jêr divê ew jî yanî ew textorî jî timî divê yekî mezin li pey te hebê dikaribê şêwra wî bibê. Nexweşên hene bi taybet kesê ku tu wan nas dikê yanî ew ew sînor di navbera te wa de heye nasê te bin ehlê te bin Muşkilek ew jî pirsgirêkê çê dike. Evê hal û carna em wa dikine sûret de yanî em nexweşa dikine sûret de. Nexweş divê rastiyê diçer pêş. Eger te rastî jê re got wîna wafiqand got got diktor tu mişkile tune ji xwe êdî mişkile nîne. Bes wextê tu rastiyê jê re nebêjê û tu tiştna bikî û tiştna ilmî jî bi te re çêbin îxtîlat ilmî heye yanî di kitêba de di pirtûka de nivîsandiye. Nexweş êdî gazna ji te dike. Fe 100% yanî em çareser nakin pirsgirêkê nexweşê xwe li nexweşxana xwe jî yanî tevî vaqa tiştê ku me kiriye bes beşekî mezin ji wana ana tê çareserkirin û û beşek jî yanî ji sedî timî do sê çar pênc hene tu razî nakê tu nikarî dinyaya te razî kî nexweşa te razî bikî wê beşek hebê ji te nerazî bê beşek hebê gazna ji te bikê wê beşek hebê tiştê tu dikê bi destê te ve nayê carna yanî ev na heme tişt Di çarçova textoriyê de heye yanî wê wilo çê bibe. Belê. Doktor du nava hatine yek jê gazin in xwe her du jî zor hin gazin in. Sabah el xêr li ضيفكم الكريم جبر زاني بابي مسعود زور سپاس دبێژە الاحترام للمريض تكون الأسعار مناسبة والعلاج يكون علاجا ez bawer im li ser navenda we dibêje بێریڤان اغلب العيادات الطبية الطبية غير نظيفة نرجى والاهتمام بها أكثر. Hûn ji bo vê yekê. Tam em na dibêjin ev na taban ev heq e. Ev heqê nexweş ev heqê xelkê me ye. Divê rîqabî hebe. Ana Yekîtiya Bijîşkên Qamişlo ye, ê Cezîrê heye, Meclisa Tenduristiyê heye, Desteya Tenduristiyê heye. Û ev na jî yanî bi rastî rast divê meayîran werin çêkirin. Divê ev heqê însanê ku tê cem te sê çar saeta rûdinê û heqê xwe dê mafê xwe dê divê heqê wî bidî. Ya na nameşê yanî nameşê. Yanî û bi taybet ana şert û mercên jiyanê li cem me gelkî xerab bûne bi rastî. Yanî dikevî îyadat nade meselen pir pirsgirêk hene ê jiyanê werê çareserkirin. Ev na jî ev saziyê me divê di kar û barê xwe de bi erkê xwe re bin, wezîfedar bin ser vê meseleyê û em jî em jî dibêjin diktor divê kontrol ser diktor jî hebe li dinyayê hemû wilo ye. Li Amerîka ana li Amerîka her pênc sala teqîma diktorê xwe dikin, ji wan re egzaminê çê dikin, ezmûnê ji wan çê dikin ka diktorê me înformasyon, zanyariyê berê cem hene xwe pêş dixe xwe pêş naxe ev na jî divê kontrol hebe em ne dijî kontrolê ne. Kontrolê hene, rîqabê hebe, divê muhasebe hebe yanî diktor divê er divê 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 heqê xwe bistênê mafê xwe bistênê mafê wî jî hebe û erkên ku jî tê xwestin divê bi kar bînê ya na em ê em ber bi anarxiya yanî me bi fewda mêşin. Em jî dixwazin wilo. Em jî dixwazin dewabit qanûniyê hebin. Dewabit qanûniyê hebin. Her kes bike heqê xwe. Nexweş ne çike di navbera me de. Nexweş jî însan e mereva xwe teslîm me dike. Divê em heqê wî nabidinê de. Carna vêca carna bidûn qest nexweş nake mafê xwe û 99% bidûn qest e. Yanî ez bawer nakim diktorek karibê ser xwe qebûl bike êno dixwaze tiştna qezinca ji pir nexweşiya nexweş re bike. Sedem ne ev na ev na tu carî ji ber ku tu ne mumkin e nexweş te nara divê divê muhawile dikî tu hemî hewldanê xwe didê ji bo xatirê tu nexweşan razî bikî ji bo şixulê te baş bê ya na wextê tiştê wilo hebin ev na bi rastî divê divê zakon hebe divê qanûn hebe divê her kes bikê mafê xwe em ne dijî vê ne. Belê. Em ê bi dawî bikin digel gotinek dawî ji te bibihîzin. Em ji te têr nabin doktor. Ji xwe agahî jî pir bûn. Tişta esas ji xwe me di bîra guhdaran de anî, di bîra temaşevanê xwe jî anî. Em me behsa navenda te jî kir, ji xwe te agahiyên bi kurtasî ji me re anî ser ziman. Her wiha bi berfirehî jî te ji me re da diyarkirin. Ez bawer im hizir gihişt bo guhdarê me, temaşevanê me. Em tên cem te û gotineke dawiyê ji te dibihîzin. Bêguman ez ez we spas dikim û derfetên halo li pêş ma win vedikin bi rastî ji bo em jî gil û gazinê xwe ji we re bêjin. Bes min dixwest agahîkê bidime bi rastî xelkê xwe yanî miletê xwe. Bêguman ev navend vekiriye ji hemî kesê me re, ji hemî nexweşê me re û dîsa ji war dibêjin pirsgirêka diravî nabê pirsgirêk ji bo me nexweş derbas cê me bû ev ne pirsgirêk e. Ê nexweş nexweşê hejar û feqîr pêr tune bin ne mumkin e were vegerandin. Ana me ji bo nexweşê seratanata me me evê ku ji war e dil dixwazin ji bo xatirê cur'a bidine we. Me ji war kire nîvê qîmet. Ê î ku me got çi nexweşê were ev na nîvê qîmet em ê ji we bistînin. Ev yeke di dua jî ev komelê me hene komelê me ev cemîyetê me yê xeyrê hene em jî piştî vekirina wê Em dixwazin têkiliya bi hemû kar bikin. Em karibin çi alîkariyê bikin di warê civakî de, di warê tenduristî de em amade ne. Ji bo nexweşxana me bi rastî yanî em dixwazin dîsa bidine xuyakirin yanî diktorê me bê bê westan û rawestan dişixulin. Yanî ev heşt mehê me çêbûne me 2000 yanî do me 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 reqema 2040 emeliyê qistere me derbas kir. Di wana de belkî şixulê 950 Hezar însan me ji wan re sor danîne, stênt me dan, şebeke danîne. Bi rastî bi encamine gelkî baş û ev hejmara ku heta di dirêjahiya heşt meha de me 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 pêşkêş kiriye û me kar kiriye bi rastî ev na li gor navendên cîhanî jî tişkî em yanî tiştine pir baş in û em bi hêvî ne ku ku em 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 hê fereh bikin û hê em karibin xizmetguzariyê tenduristî di warê nexweşiyê din de ji gelê xwe ji xelkê xwe re pêşkêş bikin. Û em dîsa jî jê ne û wextê barê wî em sivik dikin, bi rastî barê xwe jî em sivik dikin. Û em dîsa kêfxweş in bi wa û em amade ne ji bo bernameyên pêş jî em dîsa tiştin pirsgirêke hene em karin dîsa ji we re daxuyaniya bikin. Xebat xweş e Doktor Mihemed Elî Ebdê pisporê nexweşiyên dil her wiha Qestirayê Serokê beşê Qestirayê li Nexweşxaneya Dil û Çav ya Qamişloyê her wiha Rêveberekî Navenda Dil a Nûjen spas bo vê derfetê. Belê temaşevan û guhdarê me dûr neçin, gulava sibehê we berdewam be piştî kurtenûçeyên erebî li gel hemkarê me Gulal Kasanî. Her hebin.